Way gulê gulêk lê gulê way gulî xanê. Way gulê gulêk lê gulê way gulî xanê. Bejin zirave xwe şitla rihanê. Way gulê gulêk lê gulê way gulî xanê. Way gulê gulêk lê gulê way gulî xanê. Bejin zirave aman şitla rihanê. Dawet geriya li gundê me li orta meydanê. Dawet geriya li gundê me li orta meydanê. Deriyê gundê me lê gulê tev xwe berdanê. Dawet geriya li gundê me li orta meydanê. Dawet geriya li gundê me li orta meydanê. Keçikê gundê me lê gulê tev xwe berdanê. Çanta avêtin li gulê li erda dîlanê. Çanta avêtin li gulê li erda dîlanê. Hatin dîlanê li gulê ji dil û canê. Qelem avêtin li gulê li erda dîlanê. Qelem avêtin li gulê li erda dîlanê. Hatin dawetê li gulê ji dil û canê. Way gulê gulê kilê gulê way gulî zerê. Way gulê gulê kilê gulê way gulî zerê. Bejin zirave aman noq bikin berê. Way gulê gulê kilê gulê way gulî zerê. Way gulê gulê kilê gulê way gulî zerê. Bejin zirave aman noq bikin berê. Malam xera kir xwedê awirê çava. Malam xera kir xwedê awirê çava. Awirê çavê lê gulê vê kezî zerê. Malam xera kir xwedê awirê çava. Malam xera kir xwedê awirê çava. Awirê çavê aman vê kezî zerê. Way gulê gulê kilê gulê te gul çiçekê. Way gulê gulê kilê gulê te gul çiçekê. Bejin zirave aman te çav belekê. Way gulê gulê kilê gulê te gul çiçekê. Way gulê gulê kilê gulê li te gul çîçekê Bejin zîrave ema li te çav belekê Malam xera kir li gulê bawirê çava Malam xera kir li gulê bawirê çava Awirê çavê xwe dost Awirê çavê xwe dovê Awirê çavê xwe dovê porxelekê Malam xera kir Xwedê û bawirê çava Malam xera kir Xwedê û bawirê çava Awirê çavê xwe dovê porxelekê. Afwan. Roj baş, dem xweş, silavê Xwedê li we be. Ev demek baş e me hevdu nedîtî. Bo ez berê ser stranê bêjim. Strana strana Gulî Gulîxanê Xwedê min cara nebîstibû Apê Mihiznî strabû. Ne li ne li Heramşero yanî gundê me yê Şêxa ne jî li Qamişlo min nedîtibû tescîla di seclan de vaye. Wala Ez hatim wextê ez hatim derketim dervayê welat yanî li Fransa li Parîsê. Min ji ehlê xwe dixwestin kasetê Apê Mihiznî. Wala min di yekê dît min ji ber hevala jî digirt. Min yekê dît wa tê de bes berî wî na min ji Seîd Gabarî bihîstibû. Ê da Mewlo bêjin ji hemû çi çêtir e. Hîn ser bêrîanîna rehmetî Seîd Gabarî û ser bêrîanîna rehmetî Apê Mihiznî Şêxî Bavê Adil. Rehma Xwedê li wa bîşa bin mirî we bin. Yanî qaşo hunermendê we ez ser xwe dibêjim yanî qaşo ha. Ez ê du behsa du xala bikim. Min bi girêdayîn ew xalana. Yani îro wilo karim bêjin. Îro 50 salê me ez li Fransa min. Ez ev dehê meha Eylûlê sala 1974 hatim. Îro dehê Eylûlê. Sala 2024 ay. Ji hev du terh bikin û nerin ku dibînin 50 ye. Û ew ev 50 sal jî giş mero kar bêj li ew yani. Parîsê. Ê bes agreqatê em wilo em biqulpîna vê Parîsê Qamişloka Evînê mesela yani. Taban li Parîsê dewahiyê gelek na. Bes mesela em bêjin Qamişlê Parîsê Qamişloka Evînê û Enteriyê li wir e û Enteriyê çawa dibêjin li aliyê bexerbê wê na Hilêdiyê û aliyê rojhilata wê jî Enteriyê. Ez bêjim yanî wilo bêjim yanî Şeş meha mesela ji wî 50 saliya merovê şeş meha min li Enterê derbas kir belkî du sala jî min li Hilêliyê derbas kir û ê digişt Qamişlo. Yanî vî rengê ya. Min şeş meha teqrîben dahiya keye Parsê navê Antoniyê min li wir derbas kir û belkî du sala bi kêmayê jî dahiya dehê ew jî Nantêrê. Yanî gelek nêzîkî Qamişlo. Me pêv girêdayî ye. Taxek heye ya defans yanî dîfa. Bûr ve ye, bûr ve girêdayî. Îca haka ji vê giştî jî bi rastî jî yanî me ew jî dît yanî me qesawet jî dît, me kêfxweşî jî dît û ew her du heye jî gelek xweş bûn. Çilo yanî bîranînê me yê xortaniyê tê de hebû. Ez çi karim bêjim îca mesela ji min muhim bû ji bo min çima haka întîmaek çêbû. 50 sal di welatekî de hewa wê bikişîn. Ava wê vex, zadê wê bix û danûstendin jî miletê wê re. Yani teqrîben întîmaek çêbû ya întîma yanî nisbetek çêbû. Bes dawiya dayê ez vê jî bînim bîra belkî hemû kes nizanin ji ber ku min bi çavê xwe bihîst min guhê xwe jî guhdarî kir. Fransa Mitterrand me şêr gotin ma ne tu serokê Fransayê tu jê hez dike ji behsa mutetalibata dikirin ê ew ê ê el-yemîn mutetaraf ê gorî ez serokê Fransa ez seroka ez Fransa hez dikim ez seroka ez Fransa hez dikim bi awayê xwe. Ê me jî wellahî em ji Fransa hez dikim bi awayê xwe û çi dewletê dibêjî bes ser Fransa dibêjim. Qatê bi Kurda bi mirovan bin dost bi xiyaneta wan nekin hevaltiya wan bikin ser sera û ser çava. Wextê ku dicê Kurda min wella em jî dodê wan. Ala kul hal biyemîn mutetarref tu carî jî yanî بغض النظر عن كل شيء ها بصفata min Fransî min asıl Kurdî yanî. Ez em tu carî yemin mutetarrif namin dost. Û wê min ser wê dirêj kir belkî bêje ev ne babeta me yê êm em dixwazin bes huner ser sera ser çava ez diyariyê we dikim û qisûr jî hene qisûrê min efû bibirin. Bimînin xêr û xweşê de. Ma ez vê jî bêjim. Hefteya çûyî a sêşema çûyî eyn vî çerê min emeliya xwe çêkir. Roz zixur nava me hebûn dîrî dûrî we bê ya Rabbî. Xwedê ez gelek teşan sêşema çûyî min emeliyek çêkir elhamdulillah jê xelas bûm. Hûn karin bêjin ez hîn fitir neqaha de me yanî ha. Heftîk derbas bûye. Û elhamdulillah. Û dûrî we bê ya Rabbî. Ez êşa we û zaroka malbatê nebînim. Ez tim û dem ji wir dua dikim ser kêfê xweşî Xwedê we bifikin dinya û axireta we de û miradê dilê we kul her du dinyaya. Bibîn xêr û xweşî di emanetê Xwedê, merivantî hevaltî, mafê we heqê we bi xatirê we silav û rêz heta carek din.